Belê temaşevanên hêja ez ê vegerim ser babeta nûnerên Efrîn û Kobanê di Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ew civînên ku beriya sê rojan hatibûn lidarxistin û tu nûnerên Efrîn û Kobanê di wan civînan de nebû wekû destpêka bultena me cî hat Berêz Mihemed Îsmaîl berpirsê Rêveberiyê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Arkê re ragihandibû ku ji ber zehmetiya rê û ji ber astengiyan nûnerên Efrîn û Kobanê nikarîbûn di wan civînan de beşdar bibin lê cihê wan vala maye ta bikaribin piştre karê xwe di cihê xwe de bikin. Li ser vê babetê jî ji bo zanyariyên bêhtir li ser vê yekê niha Berêz Nemet Dawûd Sekreterê Partiya Wekheviya ya Kurd li Sûriyê bi rêya Skypê li gel min e. Berêz Nemet dema te baş be. Pirsa min ew e ji ber zehmetiyên rê wekû Berêz Mihemed Îsmaîl got, Nûnerên Efrîn û Kobanê nikarîbûn di wan civînên we de beşdar bibin. Baş e ti alternatîv, ti bedîlê we nebûn ji bo beşdarîkirina nûnerên Efrîn û Kobanê? Silav û rêz bo te. Bêguman yanî nûnerên Efrînê, nûnerên Kobanê ti deverê ku nikarîbûn beşdar bibin di kongir de yan di civîna me yî dawî de. Wê cê wana bê guman wê bê dagirtin di wextê ku îmkaniyet hebe derfet hebe hezirbûna wan. Lê ji alîkî di di partiyê encûmen em ne partiyê ê bajarekê ne ya ê herêmekê ne. Partiyê di encûmen de partiyên kurdên Sûriyayê ne ê Kurdistana Sûriya bi giştî ne. Nûnerên her partiyekê nûnerên Xelkê xwe ne li Efrînê, li Kobanê, li her derê yanî nûnerên partiyan, nûnerên derê Kurdistanê gişî dikin lê Lê di heman demê de mamoste Namet, rast e partî ne milkê ti deverekê ye lê di beramber de di vî awayî çalakiyên we li Efrîn û Kobanê nîne. Eger nûnerê wan nebe hûn ê çawa çalakiyan bikin, çawa rewşa Efrîn û Kobanê bizanibin? Hûn dizanin xwecihiyê ê Encûmana Niştimanî Kurd, xwecihiyê Encûmanî Niştimanî Kurd li Kobanê jî heye û xwecihiya Encûmen li Efrînê jî heye û têkiliyê me bi hev re baş hene û danûstandinê me baş bi hev re hene û çi çalakiyê li Efrîn bibin ya li Kobanê bibin Ne wê di riya nûnerê ku li encûmen hazir dibin, di riya wan xwecihya re tên kirin û di riya endamê partiyê encûmen re ku li wê deverê peyda dibin, wê ew çalakî bi rê ve herin. Baş e, hûn dibêjin cihê nûnerên Efrîn û Kobanê maye vala. Çi çareserî heye ji bo dagirtina wî cihî? Ême em hewl didin ku em karibin rêne bibînin ku karibin ewana beşdar bibin. Yan em li alîyak di bigerin eger ku bi kesê xwe hazir nebin, em alîyak di peyda bikin ku çawa em ê karibin civînê xwe bi wan re bi rêve bibin, her wê alîkar bin bi me re û wê nerîna wan bi cî bibe. Baş e ji ber çi hûn civînên xwe li dervî Rojavayê Kurdistanê li dar naxin li cihekî ku hemû kes karibe berê xwe bideyê nûnerê hemû deveran? Ji dervî Rojavayê Kurdistan na, em ê li Kurdistana Sûriyê bimînin û em ji dervî Kurdistana Sûriye ne di projeyê me de ne ku em tu civînê encûmen ji dervî welat bikin. Em li eda xwe ne, em li welatê xwe ne, Mamoste Namet, mebesta min tenê ew bû ji bo dagirtina cihên nûnerên Efrîn û Kobanê. Baş e, ji ber çi hûn bi riyên elektronî wan nûnerên Efrîn û Kobanê beşdar nekirin li wan civînan? Bi riya Skype yan jî bi riya înternetê bi çi riyeke din be da ku we cihê wan dagirtaye ji bo ew jî karê xwe bikirana? Ew yek ji wesaîlayî ew eger yanî yek ji wesaîlî em karibin wan beşdarî civîna bikin ew yek ji wesaîlayî di riya elektronî re em karibin wan beşdar bin di riya Skype re bin di riyên di re bin riyek fenî re em Baş ji ber çi tenha we bi kar neaniye ev yek mamoste Nemet? Em ê wan bikin em vê carê me nekir Me nikarîbû bikira, bes em ê wan bikin, em ê hewl bidin ew bi xwe hezir bibin. Eger nikaribin bi xwe hezir bikin, bêguman em ê li riyek wilo bigerin ke bihên beşdar bibin. Baş e, pirsek din jî heye derdikeve holê, divê ez vê pirsê jî bigihînim te berêz Nemet Dawûd. Ji ber çi Ofîsa Peywendiyên Derve ya ENKSê tu nûnerekî Efrîn ya Kobanê tê de nebû, tevî ku bi hezaran serkirdeyên Efrînê li dervî welat hene, dikarîbûn di wê ofîsê de cihê xwe girtibana û çalak bana? Bê guman yanî Komîta Pêwendiyên ji Derve bi uslûbekî hilbijardin hat avakirin. Di uslûbê hilbijardinê de bê guman yanî hinek dilmayî çêdibin, hinek kêmanî çêdibin û ev yek ji selbiyatê ê Demokratiyeta hilbijardina yê me jî dixwest ku nûnerên Efrîn derkevin, nûnerên Kobanê derkevin. Ê lakin hilbijartin wilo ne yanî em nikarin îrada hilbijêra biguherin. Baş e, piştî serkeftina wan civînên we mamoste Nemet, pêngava we ya bê çi ye piştî wan civînan? Hûn ê çi bikin derbarî girtiyên we, derbarî ofîsên we, derbarî siyaseta we ti guhertin tê de çêbibe? Ême yanî Encûmena Niştimanî Kurd piştî ku kongreyê me ji çara PYD'ê mena kir û nehişt li dar keve, me wilo minasib dît gor nizama meydanî jî ku encûmen kare mekatibê xwe lêvegerekê jêr çêke, guhertinekê tê çêke û lêvegerek li hemû siyasat û kar û barê encûmenê jî lêvegerek çêbû. Bêguman yanî we rihekî ne Wê çalakî nuh, wê karekî nuh, yanî wê vejîn bibe kar û barê Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê di hemû wara de, di warê çalakiya de, di warê rêxistinî de, di warê cemawerî de û di warên siyasî de jî ême hero guhertin çênabin, yanî em dibêjin di warê siyasî de pirsgirêka Sûrî berdewam e, pirsgirêka Kurdî di vê ezmê de berdewam e, nûnerê me yanî nerînê me stratejî ne di vê meselê de, em ê kar bikin ew em ê neşata xwe zêde bikin ge em karibin mafê miletê me cîbicî bikin di mehafilê dewrî de û di biryarên navdewletî derbarê ezma Sûrî tên girtin û wê neşatak Di merhela bê de neşatek xurt bibe, bi wê muarada be, bi dewletên ê ku tesîra wê li weda hene, wê neşatek yanî bi her alî ve wê encûmen bike, bi sîngek fire û bi baweriyên tund û xweşikek. Belê, mamoste Namet, em ê bên ser mercên ku Rûsyê arastî opozisyona Sûriyê kirine, ew jî 5 merc in. Her wiha Rûsyê opozisyona Sûriyê jî tometbar kir ku ew bû sedem ku gera heyştem ya danûstandinên Cinêfê ser nekeve ji ber ku behsa çûna Esed dike her car. Baş e û ew mercên ku Rûsyê arastî opozisyona Sûriyê kiriye, hûn wek Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê nerîna we li ser wan mercan çi ye, wan 5 mercan? Encûmena yanî rikberiya Sûriya ne berpirsiyar e ku Cinêf neçû serî. Yanî rikberiya Sûrî hûn dizanin gavekê berûpaş divegeriya bi şertê xwe de ku diçûna Esed de gava gotê me em musteid in van mufawedata bi rê ve bibin bê şurût musbeqa û gava dibê bê şurût musbeqa yanî li ortê yanî gavek berûpaş de bû di wê derbarê de ji bo ku mufewedat herin serî û rêkberî hezir bû bi yek wefdî bi yek şandî ku van mufewedata bibin serî. Lakin nîzama Sûrî Ew wextê winda dike û daîmen ji windakirina wextê fêde dîtiye vê nîzama han. Ev mercana peyda kirin ji bo mufewedatê Cinêvê herin serî. Rûsya jî me'el esef yanî piştgiriya vê nîzamê digire bi rengekî yanî ne li gor me'dê rikberiya Sûrî û li gor Ziyanên ku Sûriya danîn û tedqiyatê miletê Sûrî danîne ew mercana me'el esef yanî ne bi vî şeklî xizmeta çareseriyê nakin û rikberî wê hazir be ku hemû tiştî li ser masa mufewedata munaqeşe bike. Baş e mamoste, yanî Rûsyê 5 merc li pêşiya opozisyona Sûriyê danîn, ew jî şerê Cebhetul Nusra û DAIŞ'ê û rêxistinên terorî, rawestandina şer, avakirina deverên kêmkirina astê şer. Her wisa dibêje nabe opozisyon bêje şanda rejîmê lê divê bêje şanda hikûmeta Sûriyê. Her wiha divê danûstandinan beşdar bibe bê merce. Li ser vê yekê hûn çi dibêjin? Ev mercên Rûsyê daniye pêşiya opozisyonê tê çi wateyê? Wek Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriya bi nisbet hêzên terorîst çi Cebhet el-Nesre be çi çi kesên terorîst ê me berê mewqifê me xuya ye ew kesana Cebhet el-Nesre bin, DAIŞ bi xwehê wan bin evana li cem me merfûd in û tê îdanekirin û ti têkildarî bi wan re qet'an merfûd in. Bi nisbet avakirina Sûriya, avakirina Sûriya ew Em ne dijî avakirina Sûriya ne, rikberî ne dijî avakirina Sûriya ne. Lakin ewlewiyat hene, ewlewiya rikberiya Sûrî dibêje ku întîqalek siyasî çêbibe, ew întîqala siyasî bibe sedema destûrek li Sûriya bê danîn, bibe sedema hilbijartin li Sûriya çêbibin. Paşê ev umûrana di wan merhelar tên. Eger ev ewlewiyatana cîbicî nebin, ev rejîm cê xwe dibîne. Û bi vî şeklî rikberî qebûl nake. Bi nisbet rejîma Sûriya, rejîm yanî rejîma Sûriya aniha di tebîra muaredê de rejîma Sûriyê di mufawedata de Umam Mutehîde çi navî lê dike lê dike û tiştekî din e ew ya. Ew mercana yanî belkî Ji xêrî a mesela irhabê ew em dibînin irhab tişkî tebîî divê bê îdanekirin. Wekî di bêtir aloziya li pêşiyê çêdikin ne rê xweş dikin li pêşa mufawedê. Baş e mamoste Nimet, berêz Brahîm Biro serokê berê yê ENKS'ê ji ragihandinê re gotibû, PYD dikare bi riya ENKS'ê beşdar bibe li danûstandinên navdewletî wekû mînak Cinêfê. Ev yek çawa wê çêbibe? Çawa wê PYD bi riya we beşdar bibe? PYD yanî beşdarbûna wê di hefilê dewlî de, di van mutemeratê dewlî de yanî bêguman PYD tê îtîhamkirin bi partiya pkk re, tê îtîhamkirin bi gelek mesela re. Yanî em dibêjin eger gi PYD têkildar ba bi Encumena Niştimaniya Kurdî re û îtîfaqeya Dihokê biçûwa serî, yanî PYD bi eleqatê xwe bi Encumena Niştimanî re xweş ba, bi rikberiya Sûrî re têkiliyê wê nexweş bana, wê çaxê ew tometên ku xelk ji wana dikin ew tometana cî ji wan re nedima. Wê çaxê rê li pêşiya pê de vedibû beşdarî van danûstendina bibe. Bi vê manê dîsa eger gi PYD lêvegerekê ji siyasetê xwe re çêke, musalehakê bi xwe re çêke ewelen, a di dua bi Encûmena Niştimanî re çêke, ew astengiyê gi tên pêşiya wê ne, ew astengiya na eger hinek dibin asteng û tometa bi jêr derxin, wê çerxî li ser wê na sivk dibû, yekrêziya kurdî ew jî diparast di van waran de. Gelekî spas Sekreterê Partiya Wekheviya Kurd li Sûriyê Berêz Nimet Dawûd bi riya Skypê tu li gel me bû.